Komîteya Têkiliyên Diplomasiya Tevdemê û Yekîtiya Rewşenbîrên yên Kantona Cizîrê ji bo nîqaşkirina diplomasiya civakî semînerek li dar xist. Semîner bi beşdariya endamên her du aliyan, rewşenbîr û nûnerên saziyên civaka sivîl li bexçeyê xwendinê yê li bajarê Qamişlo hat lidarxistin. Berpirsa Komîteya Têkiliyên Diplomasiya Tevdemê Cîhan Hisên semîner pêşkêş kir û behsa rola diplomasiyê ya di nava civakê de kir. Cîhan Hisên got, Hêzên netew-dewlet diplomasiyê li gorî berjewendiyên xwe bi kar tînin û ew ji xizmeta civakê bi dûr xistine. Endamê Meclisa Tevdemê Xerîb Hiso jî da zanîn ku li Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di çarçoveya netewa demokratîk de diplomasiyeke rast tê meşandin. Di dawiyê de beşdaran jî nerînên xwe parve kirin. Di vê semînerê de jî hat nîqaşkirin ew wek pirekê ye, pirekê di civakê de digihîne aşîtiyê. Yanî belkî hate nîqaşkirin jî dema ke Nefertîtî wekî keçeke Kurd di ehdê Mîtaniya çû Misrê Firewn kir, ev bi xwe diplomasiyek bû. Wek pirek aşîtiyê bû di orta Kurd û Fir'ona de ya em bê di orta Kurd û Misrê de. Ev pira hane pirê aşîtiyê bû di riya Musahara de em bêjin. Ev heger ev mînak em bînin ser gelek tişta yanî em bên diplomasî wexta tu bi şexsekê re diaxive ew şexs li hember te meselen bi di heyecan diştexile. Wexta tu jê bi rengekî diplomasî pêr diştexile tu digihîne rehetî wî digihîne rehetiyekê. Dîsa tê bi wateya ku ino te wî gihand aştiyekê. Dîsa tê bi wateya ku ino diplomasî pira aşîtiyê ye. Îja li ser vê mijarê gelek nerîn, gelek axaftin, diplomasî wekî Bakur û Rojhilatê Sûrî çawa hat nirxandin, çawa hatî meşandin, ev jî hat nirxandin. Çi kesayetê diplomasî bê û çareyê.